daxuyanî ji bo raya giştî. Ev nêzî 15 sal in li welatê me şer heye. Em jî di nav vî şerî de bi hemû cûreyên wê jiyan dikin. Bandoreke mezin li ser avakirina kesayeta me çêdike. Bi mayînên em tên bombebarankirin û bi koçberî û penaberî re rû rû dimînin. Mafê me tê xwarin, lîstokên me têne standin, xeyalên me tên dizîn, eşqa me ya saz û stranan, dîlan û govendan têne tunekirin. Xêzkirina li ser rûpelên spî yên bi rengên xweşik têne reşkirin. Zarokbûna me ji destê me tê girtin. Di nav wê tarîbûnê de Rêber Apo ji me zarokan re bû ronahiyek. Bi fikrên xwe re zarokatiya me xweşik kir. Destê xwe da me û ji me gelek hez kir. Xewn û xeyalên me û ji xwe re kir heval û wate da nameyên me yên ku ji dilê me yên biçûk derketine. Bi helbestekî bersiv da hezkirina me, bi hebûna xwe Rêber Apo rih da me zarokan. Rêber Apo her her tim dibêje min ti caran bi xeyalên xwe re zarokatî re îxanet nekir. Îro Rêbertiya me ji me zarokan re dixwaze cîhanekî xeyalên Rêbertiyên yê zarokatiyê û hemû em hemû dawî ji bo xewn û xeyalên Rêbertî lîstokan biafirînin û dîlanên azadiyê bigerînin û di nameyê Rêber Apo de pêk bînin. Ji bo hemû saziyên mafên mirovan û parastina mafê zarokan daxwaza me xeyal û lîstokên zarokan neyên perçiqandin û bi aramî û aşîtî bi Rêber Apo re em di welatîkî azad de jiyan bikin. Em wek zarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di bin pêşengtiya Tevgera Hîlala Zêrîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê festîvala xwe ya zarokan li dar dixin. Bi armanca pêşketina çand û hunera zarokan yên ku di destpêka salê de xwe perwerde dikin bi hemû cûreyên hunerê festîvala me dibe riya ku ev hest û xeyalên we yên veşartî rû bidin. Li ser vê esasê em festîvala xwe ya zarokan bi hemleya em jî dixwazin Rêber Apo bibînin diyarî Rêber Apo dikin û ji raya giştî re radigihînin û bi slogana min destê xwe da destê zarokan ew wan ez gihandim azadiya asîman girêdana xwe nîşan didin û di roja aştiya cîhanê de festîvala xwe dest pê dikin. Li kantona Heleb û Qamişlo yekê Êlûnê dest pê dike, li kantona Reqa û Kobanê duyê Îlûnê dest pê dike, li kantona Hesekê heftê Êlûnê dest pê dike. Bijî Rêber Apo, bijî çanda zarokan, bijî hunera zarokan, zarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Di xewnên xwe de dewlemend in û di hunerên xwe de jî afirîner in. Ev festîval ne tenê pîrozbahiyek e, cihek ji bo xeyal, ji bo afirîneriyê ye. Îro ev zarok, zarokên pîroz in, afirînerên pêşerojê ne. Ji ber ku em bawer dikin her zarokek xwedî jêhatiyekê ye, em li benda ku keşif bikin û pêş bixînin. Bi riya hunerê em fêr dibin çawa xwe îfade bikin, bi riya çandê jî em pencereya vedikin ji bo cîhanên nû tije raman û zanînê. Ji xwe festîvala me di sê roja de berdewam dike, yek, du, do, sê heyva niha. Yekê heyva niha jî roja aştiya cîhanê ye. Ji ber ku em dibînin ku zarok yanî zarok xwe aştîne, vê roja han de bi taybet festîvala zarokan tê derxistin. Di va her sî roja de jî 28 kom tevlî vê festîvalê dibin ji hemû bajaran li ser asta kantona Qamişlo tevlî vê festîvalê dibin ji beşa xwe muzîkê, ji beşa xwe dengbêjiyê, ji şano, ji govendê û ji dansê hemû reng tevlî festîvalê dibin.